Hê pêncê û eyetê de û siyê ji telmîzêt xwe re got, got Entum melh el ard welakin in fesed el milh febimeza yumelleh la yesluh ba'd li şey illa el an yetraha xaricen ve yudasu min el nas. Ji telmîzê re got, got on xweyê erdê ne. Em jî telmîzê Mesîh in. Em gî li vir hazir in, em jî gî telmîzê Mesîh in. Ve Em xwe erdê ne, em xwe ne û erd kî ye? Erd şe'bî, Îsa Mesîh nas nekirî, şe'bî xwe ser da, şe'bî gerûçikî xwe li ser rûyê erdê. Şe'b bi şekil ame em zanin, vayê Îsa Mesîh nas nake, çavê xwe li ser erdê ye. Mutemesik bi erdiyan e. Li ser erdê ye. Bi pere î pera girtî, î bi şehwetê tenê girtî, î bi şixul girtî, î bi malê girtî, Ê bi şehwetê dinê girtine Îblîs dêlê em tim bi şehwetê dinê ve mieleq bin çavê me ji Xudan dûr bê. He Xudan dibê hûn xwê erdê ne em bi xwe ne û erd jî xelk e. Leno xêr e xelk tebîetê xwe bi bi erdê ve mieleq e, bi erdiyatê ve mieleq e. Em kê çi bikin? Em kê wê xwê di dilî vê xelkî Îsa nas nake em kê di dilî wan de werin helandin. Ki heger hewna çi bin, hewna wê ufûna û wê fesada ji wan derê. Lano şe'bî dor me em dibînin vê herbê çê dibe, vê zilmetiyê çê dibe, vê qiçqinê dibirin, em dibînin kî zilmetî ye, xêr e, lano Îsa Mesîh nas nakin, gotinê Kîtabê Pîroz nas nakin. Ji Xudan ve dûr in. Bi em wê xwe ge em kê di dilî vê xelkê de werin helandin ge Îsa Mesîh nas kin û zanibe Xudan çi ji wan dixweze û vê memleketê erdê ê li ser herbê dikin û ê meriya dikujin û qiçka dikujin me gihîştin xwehiştî em tiştî bi xwe re nabin. Em çilo hatin em kê wilo herin. Em vê kij em Ji dêkê xwe bûn vê kinc em kê vê kinc herin. Em tiştî bi xwe re nabin. Me vê herbê dikin û qiçik dimirin û xelk dimirê. Xelk dimirê û vê tiştî çê dibê hevok kî ne ne gotinê Xudan e. Xudan vê tiştî naxwaze. Xudan dixwaze em em wek Xuda dixwaze em heyatê xwe derbas kin. Çavê me ne ser memleketê erdê bê. Vê tişta kî em kî şûn xwe bêrin. Em dixwazin em wê xwe bin, Xudan Xudan dixwaze ke em wê xwe bin. Lê ê em li vir hazir bûne, em tên ke em wê xwe bin, ke em xelkê çêkin. Ke em ganibin di dilî xelkê de werin helandin û em xelkê çêkin. Lê em hatin vi derê û me gotin 20 û me gotin 20 û me pê anî û em ji vir derketin û me tişt bi xwe re ranekir. Fehew xwe biçe Ew xwe fesidî. Xêr e ew xwe tiştî re nabe. Xêr e ki tu xwe wî û te nikarî tişt çêkira. Xwe tişt tiştî re nabe. Ev kir ser vê tedqîq kir û ser vê pir nekin leanno ev tişta pir muhim e di weteîna xwe de ki bi me re derbas dibe û di nav me de derda me de heye û di hemû kinîsa de heye. Reb Yesû El Mesîh em çi kirin? Em kirin xwe. Ke em gonibin xîlal xîlalê vê xwe ke em xelkê çêkin, ke em di dilî xelkê kevin welakin biçin, em daxwe xwe dikin şîvê em bi qîmet dikinê, em hindik dikinê. Em pir nakinê û em kêm nakinê, em bi edil dikinê. Fe Îsa Mesîh dixwaze em di dilî xelkê de werin helandin bes bi edil. Em ne yekî ke ji xêr diyanet e ew ji xêr ew e em herin ginde bi dûnekî tebşîr kin wek yekî behsên dersî veke ser çava dixê. Ne wilo ye. Wek Xuda dixwazê bi bi dil û bi tewada divê însanî karibe tebşîr ke. Bi gotinê Îsa Mesîh, gotinê ti li vir dibê, gotinê ti li vir dibîsê dikanê bibe însanî dê. Di Rîsaleyê Kulusî de 4, 6 dibe Liyekun kelamakum kullehu hîne bin-ni'meti musallahan bi melhin lita'lemu keyfe yecib en tucawibu kulle wahid yanî bila gotinê te bi ni'metî Xwedê û bi wê xwê çêkirî bê, bi wê xwê avakirî bê, bi wê xwê reşandî bê, bila gotinê te ne zêde bê û ne kêm bê, bila gotinê te ne pir bê. Em dixwazin ke em bi xwe bin di dilî ê dor xwe de ke em karibin wana wîne ser rêkê dogre, wîne ser gotinê Mesîh. Xelk di şaşiyê de derê, em dibînin xelk di zilmetiyê de derê, welakin em dixwazin em tê gotinê Îsa Mesîh dibîsin, em vê hazir dibin, em dixwazin. Em vê tiştî em dibin ge em bi xelkê gînin. Em ne di dilî xwe de bên. Ev tişta ne bes ji min re ye. Gotineke te bê pîroz ne bes ji min û te re ye, ji alemê re ye. Îsa got herin bela kin. Ê we bîstî û ê we diye. Ê em dixwazin ge em bikin ge em ne milh el fasid bin, em ê çi bikin? Niqtê sifte milh el fasid wê wê fasid çi ye? Wê şexsit wê şexsit tên kenîsê û fikrê xwe û aqlî xwe û dilî xwe li mal têrin. Bes bi heykel tên. Bes ez werim hudûrî xwe bisecînim, ez werim hazir bim, ew werin min bibînin û ez hatime. Welakin fikir û aqil û dil li mal îştî. Î li cem qiçka îştî, î li cem pera îştî, î wed'î dî kirê hewşê çû bidê Xwedê tu kî tê devirînî. Bes dixwe tu mera tê kenîsê, mera tê hazir dibê, mera lezim dilî xwe, baqilî xwe û fikirê xwe werê. Ne mera bes cesedîyen werê. Niqtê dudiyê şexsê tê û dibîsin û gotinê dibîsin bes nefsê xwe çênekirine. Berî diya lezim mera wê xwê nefsê xwe ke nefsê xwe çêke. Ki nefsê me re çênebî me re dibere xelkê çêkin. Me re lezim ji xwe de bibe çi, ji malê xwe de bibe çi, paşê me re ji xelkê de bibe çi. Niqtê sisiyê, şexsit tên şorê dibîsin û gotinê dibîsin û kî zanin bes lê naxwazin bela bin. Bitirsin. Himkên bixejdin. Ne Nebî Mesîh ne me re bixejedin. Dikê Mesîh got î bixejdê got bixejdê ser me denkê. Tebşîrkê ez jî li pêşê wextê xwe bixijdim wî bi min heva bi min re bû. Lazim em nexijdim. Lazim tiştî me 20, gotinê me 20 em çi xwe zanibin em belav kin. Em dikevin mewaqê me dikevin pês gotin her tiştekî her tiştekî boş em belav dikin meseleyê gotinê xwe dan em nikan belav kin. Diha em li rû dinin em qehwekê bi hev re vedixin xwestin ekel jî ji mehdê ji nav ê mêra qehwê rû dinin. Ser hevde dan dikin, ser navendiyê dan dikin, ser çi jî dikin bes lê ser Mesîh dan nakin. Ser gi hevde, gi şorekê bi hev dikin ê min ez hîn li ser nefsê xwe însanekî bi min re rûnişt di du şora hîşt ez werim kenîsê, hîşt ez werim gotinê Mesîh bibîsim. Yanî ez dûr bûm. Bes însan bi me re tesîr dike. Wê xwê dixa, wê xwê te direşînê, dixa dikevî dilê însên, bi însên tesîr dike. Dilê însên de dihelî însan dixwaze xwe çêke, nefsê xwe çêke, Xwedê bi rastî nas ke. Min digot min min yek min digot ez Xwedê nas dikim, bes lê min Xwedê nas nedikim. Bes lê ez hatim dêrê min gotinê Xwedan 20 kulliyen ez xeyr bi xêr e min Xwedan nas nedikir. Min nizanî ez Xwedê nas nakim. Bes lê dava min kitab xwend, kitêb pîroz xwend, min zanî ez Xwedê nas nakim. Ez hene erkim ser Xwedê heno. Wek Xwedê dixwest ez bimeşim ez nedimeşim. Ez wek wek ez dixwazim ez dimeşim. Wek bedenê min dixwaze ez kîfî bedenê xwe dimeşim. Ez ne kîfî Xwedan dimeşim. Em dixwazin em kê xwê erdê bin û wê xwê rind bin û wê xwê Mesîh ser den dike bin wê xwê ke em karibin di dilî xelkê de werin helandin Mesîh çê rind dike em ê ço kin helê xwe çi ye lezim em çi bikin helê girtin dixa ez têm kenîsê ez fikirê xwe û dilî xwe werim ez fikirê xwe vekim ez dilî xwe vekim. Ê ser me berdiskinê gotinê xwe nebêje, gotinê Xwedê dibêje. Wê gotinê ez pê bifikirim û ez di dilî xwe de bişînim. Wê gotina heyatî min bixeyirînê. Ge ez kê werim ser kursiyê bes rûnim herim dengkirinê min hûr û ekter çê ji mu'minînê re ye. Êkî kesê li vir rûniştine, ê pir li vir rûniştine ser salkê re tên kilîsê û hazir dibin û li vir hazir in. Pe ez kê tim werim ser kursiyê rûnim herim ez fêdakê nabînim. Ez wê xweyê qesê dim. Wê xwe fesê çî la yeslih li şey. Ê were ê çavê derve û pêlê were pêlêkirin. Ve ez dixwazim lê ji me tê xwestin em hatin dêrê ge em kanibin wê xwê bi wê xwê bin ki di dilî xelkê de were herandin. Ge em nakanibin wê xwe bi çiturî wê xwe bin lezim em gotinê Xudan dibîsin ge heger kes li vir we'z dike, esîs we'z dike, em gotinê gindi bibîsin, bira fikirê me ser gindi be, aqlî me ser gindi be. Ne bira yek li derê hana xew veherê û yek li derê hana telefonê deng dike û yek derê hana li vê berî yek dibê mîvanê me ye li min were kî dêrê, yek dibê rêk rêk dikim çi bî ez ne wankî ye. Tu wankî tu milh el fasid e. Tu ne wê milhî rind e. Îsa Mesîh tilmîza re got ku kûnû milh el ard. Deqê dudiyê berî giya wek me got ez ê nefsê xwe çêkim û me lihe nefsî. Lazim ez xwe çêkim ke ez kanibim li hember xelkê xelk bibîne ez çi kes im, xelk bibîne ez çi teserifetê min çi wa, exlaqî min çi wa. Xelk dihat divê destê xwe derê ji vê dike ev meriya dare dêrê û li dêrê hazir dibe û gotinê Îsa Mesîh dibîse fe xelk lazim teserifetê Mesîh di di heykelî te de bibîne, teserifetê te de bibîne. Heger ku te berê te fir dikir, te fir vat, heger berê te ji pere hez dikir, te ji pere dûr ket. Pere jî yanî pere wesîle ye. Bes ne eno pere, pere ji xwedî xwe pirtir hez dike. Heger çi edet teqelîdê me berê hebû, em vê teqelîdna em bixeyr bin. Bê em ser wek berê nemînin. Li eno hev teqelîdna gavkê werin dêrê, gavkê wek teqlîdin berê bimînin, fe em milh el fasid in. Xêr dibe gotinê milh el fasid xêr e, li eno ku te gotinê ku te vê pêwist bîst û te xwe nexeyrand, fe tiştî din te bixeyrînitin e. Tiştî ji gotinê ku te vê pêroz, tiştî ji Xudan, gotinê Xudan bêtir te bixeyrînê tine, fe lîzalêk arta tişt tine te bixeyrînê, milh el fasid dibe. Em dixwazin em milh ceyid bin, wê rind bin, wê xwê Îsa Mesîh li ser nekirî, em telmîz bin û em li ser rûyê erdê intîşar bin, gerdanibin vê gotinê Îsa Mesîh bi dilî pir kes bibînin û ew kes nakanibin heyatî xwe li ser gotinê Îsa Mesîh derbas kin. Ê sisiyê ez xwe bim ji malê xwe re, ji qiçikê xwe re. Teserifetê min nav malê min de, nav eyletê min de, nav qiçikê min de, bi kulfetê min re, bi mêrî min re, teserifetê min û qiçikê min re wek Xudan dixwaze lazim ez bimeşînim, ne wek ez dixwazim. Niqtê sisiyê ê çarê ez kanibim neqê lêlkerî bim, gotinê Xudan ez belav kim. Ez gotinê Xudan fersend di min re li ku derê ket cimaetke el tu rûniştim, ew min gotinê Xudan bi wê cimaetê gînim. Welew şorik e, ji ber xwe ve fey meke. Tu bi nivî Xwedê den dike, quwetê Xwedê, rihê Xwedê di dilî te de. Heger bi tu nikanî ji xwe re meke, we bînê xwe nefsê xwe de ji xwe re meke, bê ya Reb, were bi rihê xwe yê pîroz quwetê xwe bid min ke ez karibim gotinê te bela kim. Tê bi xwe den ke, tê bi xwe bela ke. Hinek hene dibên ez nizanim ez kê bibêm çi. Dikanê bes dihat li mêkê ji xwe re û diban Xwedê kir. Dibê ya Îsa Mesîh tu were gotinê bid min, Xwedê gotinê dide te. Tu nizanî tu çi deng dikî bes lê tê deng kê û tê gotinê belav kê. Em dixwazin em wê xwê rind bin. Em ne wek wê xwê fesid bin. Em tên dêrê, em wextê xwe didan Xudan, em fikirê xwe didan Xudan, em dilî xwe didan Xudan, em kanibin gotinê Xudan di dilî xwe de bişînin û bi xelkê de. Û bi her kesî muhtac vê gotinê û di vê wextê de û di vê esrê de em dibînin xelk pir bi fesad de derê, telaq pir çêdibe, mişkile pir çêdibe, dizi pir çêdibe. Xêr e lehna xelk ji gotinê Xudan dûr e. Çavê Xwedê, çavê xelkê gîl ser gotinê erdê ye, gîl gotinê cîrane ye, gotinê ê ji xwe mestir e, ji gotinê reîsî xwe ye, gotinê ê li derdorê xwe ye, çavê xwe ne ser gotinê Xudan e. Bila çavê me û fikirê me û dilî me ser gotinê Xudan be. Em hatin dêrê, bila em çilo em boş nekin, em boş nerin. Bila em tije herin, em tije ji gotinê Xudan herin. Amîn. Axwe ez dimê dikim her kesê li vir hazir bûye û gotin bîstî vê gotina bila bi dilî te de bi dilî xwe de biçîne û pê bifikire manesê xwe çi ye dibe ji xelkê re, ji xwe re bi xwe be, ji qiçikê xwe re, ji malê xwe re û paşê ji xelkê re. Lewna Îsa Mesîh wa ji me dixwaze û lezim em wilo bikin. Em ne wê xwe yê fesid bin. Lewna di gotinê ku te bê pêroz te nexeyran, Û gotinê Îsa Mesîh te nexeyran feet te dilî xwe nedey Xudan. Tu bes tê wextê xwe derbas dike û tu derê. Bi elmê dikim her kesî hazir bê dilî xwe û fikirê xwe bi Xudan de. Û ji Xudan re bi xwe be, ji Xudan re telmîz be li ser rûyê erdê. Ronahî be, rûyê dinyayê be.